Çandina aviya bi hemû corê xwe ve li zengîniya axa Kurdistanê divegere û miletê Kurd ji miletê herî kevne ber û jiyana gundîtî çûyî, paldana wî li ser xwedîkirina sewal herwiha hemû rengê çandina aviya. Abdullah Bilal xelkê gundê Şekirxaçê ye li ser şêweyê çandina aviya herwiha pirsgirêkê wa wiha dibêje. Wellahî em vî karê he dikin ji ber diqene em meşîta zarokê xwe bikin. Em mecbûr in vî karê nê bikin û gundî hemû jî vî karê he dikin û ev karê nê rastî zehmetiyê gelek hene û em gelekî pê re te'b in bes em mecbûr in. Feyda wê jî rastî yanî hindik e bes jiyana me rojane hema derbas bike. Ji ber em bixwin jî em dixwin jî û em didine kes û karê xwe jî û em tişta ji me zêde dikin em ji xwe re dibin difiroşin jî em pê debara xwe dikin. Em bacana, xiyara, xesa, bacanê reş, pîvaz em hemû tiştî ji xwe re çênin. Wellahî av li derna jê heye û li derna jê yanî nîne. Yanî ha niha li vê mintiqa me de dera niha em lê avayê baş e. Dikarê bêjê baş e. Bes zehmetîke me ya dî heye nû nahiya kehrebe. Kehrebe wexta qut dibê tesîrê li şîniyê me dike. Ji ber rewşa xirab malbat hemû tevlî kara dibin ji bo karibin jiyana xwe birêve bibin. Bi xwe me hilê gundan e û divê em biçênin mesela pê zarokê xwe xweyî dikin û di demê jêkirinê em wan jê dikin û dişûn û dineqên dirêkine dêrikê heta em pê heyvekî dua xwe xweyî dikin. Şixul nîne em mecbûr in heke em vî şixulî nekin em nikarin xwe û zarokê xwe xweyî bikin û şixul nîne û tebayê zehmet e rastî. Bazirganê Sûka Dêrikê dibêjin paldana me ji heyva şeşa ve ser şîniyê gunda ye û ji me zêde dike û ji ber naderkeve ji derve nirxê wî erzan dibe. Yanî dikarê bêje yekê heyva şeşa wilo bi taybetî şîniyê gunda derdikeve yê mentiqê wek xiyara, dolma, dolma, hewcihar, bacanê reş ev tiştê hinê derdikevin. Taybet heyva şeşa de em li milet diwezi'ênin û heta digihê wê merhelê faid li cem me çê dibê em dirêkin Qamişlo es'arê wana dinezilin di wî çaxî de wextê faid li mentîqê de çê dibê es'ar dinezilin û netîca ev es'arê ku dinezilin nahêlin ev bidaet derkevê ji derve hinga ku derkevê ji derve teban wê sera bêhtir û paqijtir jî wê pê werê hem tesîr li felah jî nabê û hem tesîr li milet jî nabê. Çandina aviya rengek ji rengê xwedîkirinê ye. Malbat bi malxwê û kevanî û zarokê xwe ve beşdarî evî karî dibin. Ji bo karibin hinekî jiyana xwe bi rê ve bin. Ji nav aviyên gundê Şekirxaçê, Ehmed Sofî, Ark.